Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selatu selam ser peygamberi ahir zamani be, ser tamami peygambera be, ser alu eshabu ezvacu etba'i Resulullah aleyhissalatu vesselam be. Xuda hizbike bi izna Xudayê kudret sahibi Roja çarşemê êvarê terabih başlamıştıkın. Hiva meha Remezanê derdkeve. Zemanî hiva meha Remezanê derdkeve. Xuda emr dike derê cennetê vedibe, derê cehennemê kapat dibe. Bütün dergahê rahmetê vedibin. Xuda emr dike şeytan tê girêdanê. Hatta ni aydê şeytan girêdayê. Ama şeytan defalarca mecbura izah kiriye. Şeytan du kısmın. Kısmek gerçek şeytanı Xudê lanetli kiriye. Şeytanı cin em dibêjin iblis mel'un yek ew şeytanı. Yek jî ew ku toxumê şeytan dünyayı ekmiş kiriye. Ew toxum tê da mevcud e. Derya şeytanı da hizmet dike. Yek jî ew şeytan heye. Yani şeytan du kısmın. Kısmek şeytanı Xudê lanetli kiriye. Nay dîtinê waswasê ve به تشتا düşünce ne baş ve insan redet yek ev şeytanı yekşi ev insanı göreva şeytanı hilda ev insanı derya şeytanı dadıçe ev insanı hizmetkar ya şeytanı la yekşi ev çünkü Xuda da Kur'an'ı da Sure-i Kul Auzu bi bin Nas da Xuda usa ferman diked ve havza şeytanı bikin ev şeytan çi cin be çi insan be. Ama da roja Ramazanê da ew şeytanê ku cin tê girêdanê şeytanê din vekiriye. Meha Ramazanê meha rahmetê ye, meha bereketê ye, meha gufranê ye, meha yatılma ahiretê ye. Dedi dünyayı da di marketekî da ucuzluk hebe yan bazarekî ku meriv tiştekî bike ku meriv lê kar bike herkes beraber vawî direve. Meha Ramazanê jî meha karî ye. Meha Xuda ibadet yek û deha yek û heftê yek û hesî didnîsî ew mehe. Gelek Müslümanê par navme da dünyayê de yaşamış dibûn, îro di navme da tunene. Bekî em jî xwe negînin salekî din meha Remezanê. Evana firsendê mezinin, van firsendê mezin ji destê xwe dernexin. Xuda Azze ve Celle temamı ümmeta İslamê hefza wî ji bela û musîbetê fenanî vê van tepremê çêbûn, fenanî van sel şiliyê çêbûn. Xuda hefza me ji wan afatê mezin bike. Xuda Peygamber aleyhissalatu vesselam dibe nexaşê xwe tedavî bikin daîna sedekê. Herahê bela musîbet ser we da nehatine pir dua bikin ji Xuda. Fîgan û zarîn bikin, gazî Xuda bikin. Xuda bira bela musîbeta ser we defa bike. Meha Remezanê da ça meriv ku rojî digre, rojiya meriv bi çi betal dibe gere meriv hevza xwe jê bike. Meriv gere rojiya Remezanê da ji bo mikafata rojiya meriv jî betal nebe, gere meriv hevza xwe ji gîbetê bike, hevza xwe ji fesadiyê bike, hevza xwe ji îftirayê bike, hevza xwe dirêwa bike, hevza xwe heramê bike, hevza xwe zulm heqareta insana bi terkîne ji bo ku mukafata meha Remezanê ji destê meriv neçe. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dibe gelek insan hene rojî digirin heta êvarê rojîgirtina wan sade tîbûn birçîbûna wan ew zehmetê wan ji wan radimîne. Ewana kîjanin ew ê wetê rojî digirin, rojiyê da gıybetê dikin, rojiyê da fesadiyê dikin, rojiyê da dirêwa dikin, rojiyê da îftira dikin. Ewana însanana sade tîbûn birçîbûna wan ji wê Remezana xwe tu mikafatekî hil nadin. Lewra meha Remezanê da ku merivekî merivara şer bike, merivekî merivara pev here, gere meriv bêje ez rojî me. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gotiye bê em rojîn yani em müsait nîne. Ji bo qasê meha Remezanê mehekî pir müşerref e, firsendekî mezin e. Heta nî wetê rojiya xwe bigirin,
زبکه او خباتا هند خبتن سال 12 مه هند خبتن مهکی جی هنج دنیای را خبتن مهکی جی آخرت را بخبتن مهکی جی yatırım akı ahireti bikin. Mehar roja Ramazanê ew tiştê ku rojiya meriv betal dike em ê ewiya ji were îzah bikin. Rojiya meriv bi xarin û vexarinê betal dibe. Wetê meriv rojî girt, her êvar merivê niyeta xwe bîne, niyet piştî nimêja Meğrebê heta îmsakê zemanî wî heye. Meriv di wî sûreyê da niyeta xwe tîne. Meriv îmsakê avît piştî îmsakê meriv hişyar bibe, meriv xewda mabe daha nikare niyeta xwîne mezhebê İmamê Şafiî da, mezhebê İmamê Henîfî da dikare hetanî bêjnek ro bilin bêj dikare bîne ku tiştek nexaribe. Wetê meriv niyet bîrva kir, meriv rabû îmsak tav derketiye, meriv ew ro nikare rojiya xwe bixe rokî dibe qeza. Rojî bi xarin û vexarinê rojî betal dibe. Mervekî xwe bîrva bike tiştekî bixwe rojiya wî betal nabe. Çaket bîra wî dev wî da tiştek hebe ew ê bavêje. Mexsûs tiştekî bixwe rojiya wî betal dibe. Bi zorê yek bigire bi zorê bi tiştekî têxe devê meriv bê ku tu viya nexwî ez te dikujim, bi wî halî ku meriv bixwe rojiya meriv betal nabe. Rojiya meriv bi pozê meriv ra, bi devê meriv ra, bi goyê meriv ra yek ji her du cihê dezmêja piçûk, dezmêja mezin, divan cî menfesa ra tiştek ku tê keve hundirê meriv rojiya meriv betal dibe. Damla çava mesela çav menfesekî açık nîne, damla çava rojiyê betal nake. Meriv kir têxe çavê xwe rojiyê betal nake. Merivekî bigire darekî têxe goyê xwe hinek diçin goyê xwe temîz dikin, rojiyê da sakin sakin hûn rojî bin, neçin goyê xwe temîz nekin. Ku ew darekî hûn dixin goyê xwe pê temîz dikin, rojî bûya betal dibe, wê diqet bikin. Goyê xwe nebixwe tiştekî tixinê temîz kirin, ne jî herin cem doktora goyê xwe bidin temîzkirinê. Êvarê ku meriv nan xwar nava diranê meriv da tiştek xarin mabe, sibê meriv rabû nava diranê meriv da meriv goşt xaribe mabe, hinek xarin mabe, ew wî dernexin nexwin, ew wî tû bikin hûn dikarin derxin. Ew wî wetê hûn bixwin rojî betal dibe. Rojî bi vereşanê betal dibe. Merivekî mexsûs xwe bide vereşandinê rojî pê betal dibe. Ama nexweş bikeve bê hemdê wî ku vereşan çêbibe nehêle tiştek here hundirê wî rojî bûya betal nabe. Bi nexweşiyê ku nexweş ketiye mîda wî serma hildabe vereşe bûya rojî betal nabe. Ama kêfiye bigire destê xwe têxe qirka xwe rojiya xwe vereşîne rojiya wî betal dibe. Rojî hûn çûn nexweş ketin çûne doktor derzî li we xist rojî betal nabe. Doktor serûn da we rojî betal nabe. Rojiyê da ku diranê we êşiya hûn çûn îmkan dibe piştî Meğrebê herin diranê xwe bikişîn ama îmkan nebû, aciya wî pir bû, bi rojê hûn mecbûrê kişandinê bin, hûn herin morfînê lêxin bi rojiya we betal nabe. Hûn diranê xwe bikişînin rojî betal nabe bi şertê ku tiştek xûn neçe qirka we xwe muhafize bikin. Ama heta wetê hûn bihêlin piştî Meğrebê diharin dibe. Hûn çûn doktor qan tehlîliya we kir, rojî bûya betal nabe. Qan tehlîliya we kir, rojî betal nabe. Bi derzî hetanî li tamara jî keve betal nabe. Bi seronê rojî betal nabe. Ama bi devê we re, bi pozê we re seronê bidin rojî betal dibe. Tamar yolê re bidin betal nabe. Yani devê meriv, pozê meriv, guhê meriv, her cihê dezmêjê vana ra tiştek ku bidin meriv, ilaç bidin meriv, rojî betal dibe, ji xeyrî wî betal nabe. Hûn nexweş ketin çûn tansiyonê we hebû, doktor bê hebekî bide we bê têxin bin zimanê xwe bira tansiyona we bikeve bûya rojî betal dibe. Çünkü ji wê hebê madde çê dibe dikeve tevtûka we çe qirka we rojî bûya betal dibe. Ama rojî bi derziyê betal nabe, qan tehlîliya we bikin betal nabe, rojî bi seronê betal nabe. Seronê ku dev pozê we re bidin betal dibe, damar yolê re bidin betal nabe. Rojiya xwe bigirin çünkü rojiya meha Remezanê, mükafata rojiya meha Remezanê Peyxember Aleyhisselatu Vesselam gotiye rojî sade ji bo min tê girtinê. Rojî tiştekî wisa îbadetekî wisane riyatî nakeve. İnsanêk rojî digire ancak ew dizane rojî ye, ancak Xweda dizane ew rojî ye. Madem rojî îbadetekî wisa xas bi riyakarî nakeve, Peyxember Aleyhisselatu Vesselam gotiye
خدا جی گوتیه مکافاتا وی ancak mükafata ehli roji ancak cennete. Roja meha Ramazani vati dberwa mahşeri Xda Azze ve Celle vati mükafatê dide ehlê rojiyê ewanê rojî negirtine pir heset kişîn. Xwezel dibe me jî rojî bigirta îro ha mükafateke mezin ji me re ji biketa. Em Müslümanın şertekî dînî İslamê girtina rojî ye. Rojiya xwe bigirin, nebên îşê me heye, nebên karê me heye, îş kar xilas nabe. Ça îşkarê we hûn mecbûr bikin, İslam olarak girtina rojî jî mecbûr e ser ve ferz e hûn bikin. Hûn ew qas dixebitin mehekî jî îbadet bikin ji Xweda re. Evê meh qedrê vê mehê bigirin, vê mehê da rojî bigirin. Hûn ça îşekî kar hebe dünyayê hûn direvin, kara min diviya da heye, kara roja Remezanê bezemişî tu karê nabe. Ji we re jî pir bixebitin. Xweda Azze ve Celle bütün roja Müslümana qebûl bike, bütün Müslümana ji bela û musîbeta, ji tengasî dünyayê, ji zulma zalima, ji hîlê şeytan, ji zulma fasıqa, ji zulma tarikû selata bide muhafizekirinê Xweda Azze ve Celle me jî bide xatirî wan. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selamun alel murselîn. Elhamdülillahi rabbil âlemîn. El Fatihate ma'as selavat. Ji kerema xwe re kanala Şakirê Kopê li ser YouTubeê beacibînin, bişopînin, ji bîr nekin, abone bin.